bi laçik spî bi daxwaza aşîtiyê li pey te ne. Em dibêjin ey Rêber Ocalan, em bi xwenda xwe ya Kurdîtiyê, bi cil û bergê xwe em li pey te ne. Û em dibêjin ey Rêber Ocalan, em bi axaftina xwe û em zimanê xwe Kurdîtiyê em li pey te ne. Heta azadiyê em ê li pey te bin, em ê li pey şopa te bin. Gelê me yê bi rûmet, gelê me hêja, em di vê sürecê hanê de, em di vê pêvajoyê hanê de me gelekî xebat kir, me gelekî şixul kir û em hatin vê asta hanê, vê qonaxê. Bi Rêberê Rêber Ocalan û bi Tevgera Azadiya me û bi gelê me yê leheng û qehreman, bi pêşengtiya jin a ciwanan êdî pergala înkarkirina Kurdan hate dawîkirin. Êdî pergala qedexekirina zimanê Kurdî hate dawîkirin. Êdî em li dinyayê bi zimanê xwe, bi xemla xwe, bi daxwaza xwe êdî em dibêjin em dixwazin em bigihêjin statuya xwe. Lê heta niha ev dewlet û desthilatdaran meseleya Kurd her tim bi kuştinê, her tim bi talankirinê, bi qetlîamê pêk anî. Lê êdî em dibêjin ew Kurdê ku li hemberî we serî bitewîne tune ye. Ew Kurdê ku li hemberî zilma we serî bitene tune ye. Vaye Kurd! Barê gelê Kurdistanê, barê gelê lehengan, barê gelê egîd û qehremanan û em dibêjin heta azadiyê em ê têkoşîna xwe, em ê berxwedana xwe dewam bikin. Ev jî, ev hatina we jî, ev tevlîbûna we jî cemaet e, meclîs e, kombûn e û gelê Kurd êdî dikare. Dikare birîna xwe derman bike. Êdî gelê Kurd dikare xwe birêva bibe. Êdî Kurd ne hewcê dewletê ye, ne hewceyê desthilatdarê ye, em dikarin xwe birêva bibin. Gelê hevalan, gelê me yê bi rûmet, gelê me yê rêzdar, Rêber Ocalan dibêje ev mesele meseleyekî dîrokî ye. Me vê sûreca anê daye destpêkirin lê heqîqeta wê heye. 80% ev sûreca anê, ev hêza anê hêza gelê Kurd û gelê Tirkiyeyê ye. Ji ber vê çendê hewce ye em di nav sê pêvajoya hanê de rola xwe bilîzin. Hewce ye em di vê sûreca hanê de rêxistina xwe mezin bikin. Hewce ye di vê sürecê hanê de em yekîtiya xwe, yekîtiya xwe ya neteweya Kurdistan ava bikin û saz bikin. Yê din, yê din 20% wî dewlet û desthilatdarê ye. Em ê bi hêza xwe, em ê bi qeweta xwe, em ê bi rêxistin û tifaqa xwe, Em ê vê dewlet û bi vê desthilatdarê bawer bikin, em ê gav bidin avêtin. Em ê gavên qanûnî û yasayî em ê bidin avêtin. Wê Kurd, wê Kurd di qanûna wan cîh bigire. Wê Kurd mafê wî, zimanê wî, hebûna wî, miletbûyîna wî wê di yasayên destûrî de cîh bigire. Sîgortaya wê Sûrecahanê em in. Bawermendê vê Sûrecahanê em in. Pêşeng û xebatkarê vê Sûrecahanê, vê pêvajoya hanê wê em bin. Ji ber vê çendê em netirsin. Ji ber vê çendê bila qaykiyê me tune be. Em ji xwe bawer bin wê Kurd bigihêjine heqê xwe. Wê Kurd bigihêjine mafê xwe. Tenê. Tenê em hevûdû, tenê em yekîtiya xwe xwedî derbikevin. Dibêjin, dibêjin ev Sûrecahanê pira Siratê ye. Pira Siratê ji mûyê ziravtir, ji şûrê tûjtir e. Belê, ev Sûrecahanê pira. siratê ye gelê hevalan. Ji ber vê çendê em ê bi hevûdû re li ser vê pirahanê derbas bibin û em ê nekevine bin vê pirahanê. Em ê vê sûreca hanê em ê xira nekin. Gelê Kurd xira nake. Ji ber vê çendê pêwîst e dewlet û desthilatdar jî wiha esas nêzîkî vê sûreca hanê bibe. Gelê Kurd li dinyayê îlan dike. Dibêje azadiya Rêber Ocalan azadiya gelê Kurd e. Azadiya Rêberan, azadiya Rêber Ocalan azadiya zimanê Kurd e. Azadiya Rêber Ocalan azadiya naskirin û qebûlkirina ostadê Kurdî ye û Kurdistanê ye. Ji ber vê çendê em dibêjin Ji Rêber Ocalan re azadî! Ji ber vê çendê em dibêjin ji Rêber Ocalan re azadî!